Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser karê Komîta Destûrî ya Sûriyê û dawîn pêşhate û pêşveçûna Rojhilatê Çemê Feratê, me li stûdyoyê mêvendariya Birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiriye. Birêz Silêman tu bi xêr hatî berî hemû tiştekî. Karê Komîta Destûrî ku îro jî civîna wê tê encamdan, Te heta weke niha ku civîna do ye wekû bi fermî tê encamdan, tu çawa dinirxînê binêvîne te mafê Kurdan di vê komîteya destûrî de ku du nûnerên Kurdan tê de hene wê heta çi radeyekê em bêjin çespandî bin, desteber bin? Baş e, silav ji te û hemû karmendên ARKê re. Gelek spas. Û karê ku hûn dikin ji bo doza miletê Kurd li Kurdistana Sûrî. Bi rastî îro ême em dibêjin yanî demek dîrokî di ser Sûrî derbas dibe. Ev dema dîrokî îro destûrek ji Sûriya pêşerojê re tê danîn. Ev destûr di bin serpereştiya dewletên wek dibê Umûm Mutehîdê ne. Tiştê dîrokî bi nisbet ji me re îro Kurd Şirîkê danîna vê destûrê ne di qonaxa berê de ev desatîrê Sûrî gihatin danîn, her tim rola Kurda tune bû û dewra Kurda tune bû di vê destûrê de û kes jî îtîraf bi hebûna wan jî nedikir. Îro em endam in di vê komîta destûrî de. Ev em dibêjin yanî çespandinek ji miletê Kurd seraserayê Kurdistana Sûrî. Îro em dibêjin wê çaxa gem karibin hin mafê xwe yê destûrî bi pêk bînin. Her em zanin wê ne wek dilê me bi yanî tiştê gem dixwazin û stratîjiya me û tiştê baweriya me pê tê belkî ne serê 100% bicî bîn. Lê tiştê ge em dibên gelekî giring îro îtîrafek bi hebûna miletê Kurd bibe wek miletekî sereke di Sûrî de. Îtîrafek bi mafê netewî miletê Kurd bibe. Ev jî wek dibê me bi opozîsyonê re erê kiriye. Îtîrafekê bi bi hebûna deverên Kurdî bibe. Îtîrafek bi zimanê Kurdî bibe. Em kar dikin ji bona no zimanê Kurdî zimanê fermî du da bi di deverê ê ku piraniya wan Kurd in yanî ê ke em dibêjin îro Kurdistana Sûriyê. Baş e birêz Silêman bi nerîna te rêje bi jimare heta çi radeyekê mafê Kurda di wê komîta destûrî de û dest biwerin sedî çend em bêjin? Bêguman rêjeya me gelekî kêm e. Ême wek enekesê me cehdekî gelekî mezin kir ji bo rêjeya me ji wilo bêtir bê lê bi mer derneket mixabin û mixabiniya din jî û hêzên siyasî din yanî ji xeyrî enekesê wan jî nikarîbû wek dibê tiştekî di vî warî de yanî pêşkêş bikin her û her çavê wan li enekesê bûn û enekesê kêm e zêdeyî Baş e, enekesê wê karibê heta çiqasî mafê Kurda bi dest ve bîne di komîta destûrî de? Rêjeya rêjeya hebûna me di di komîta destûrî de gelekî kêm e. Yanî em dibêjin bi kêmanî em serê 15% ne di Sûriye bi tevayî de. Yanî rêjeya me di li komîta destûrî de gerek ne kêmî 17 18 insana ba yanî wek dibê kesa ba. Mixabin îro em bi du kesa di yanî di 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 beşa opozîsyonê de ew pênciyê opozîsyonê du hevalê me ne. Her wiha di beşa saziyên civaka sivîl ew jî du mirovên Kurd hene. Yanî ji ber vê yekê stresek mezin û dextek gelkî mezin li van hevalê me yê ku nûneriyatiya Kurda dikin di komîta destûrî di gelek zehmetî tên pêşiya wan gelek te'b û westandin wek dibê wek dibê pêşkêşî wan dibe. Ji ber vê yekê em dibêjin em bi hacetî piştgêriya miletê xwe bi tevayî ne. Em bi hacetî piştgêriya hemû hêzên siyasî. Îro Kamîran Haco ne temsîla enekesê dike. Kamîran Haco temsîla miletê Kurd dike di Komîta Destûrî de. Ev tê xwestin ji hemû partiyên siyasî ê ge em wan muxtelif wila wek dibê muttefiq bi hev dûr e piştgêriya wî bikin. Talema wan nikarîbû kesekî derbasî komîta destûrî bikin. Îro wê çaxa ge serkeftinek jî hebe wek dibê ka Kamîran serkeftinekê bike di vê komîta destûrî de ji miletê Kurd re yî ne ji Kamîran Haco re. Baş e. Ev jimara kêma te gotiye Kurdan di komîta destûrî de yê ENKS û saziyên civaka sivîl. Wê em bêjin sedî çiqasî karibin mafê Kurda di komîtê de biçespên, bisebtên, 50%, 60, 70 wê karibin çiqasî li gorî pêşhate û astengiyên ku te amaje pê kir? Yanî mişkila me yanî zehmetî gelek li pêşiya me hene. Zehmetiyê ê gelkî mezin îro meselen yanî yanî beşa rejîmê ew pênciyê rejîmê heta niha îstîdada xwe nedayî xuyanîkirin bi qeys wek dibê santîmkî îtîrafê bi hebûna Kurda û mafê Kurdî û ev daxwazê ê ge ene kesê terh dike ew ê ku nûnerê me terh dikin. Dimîne di nav me opozîsyonê de yanî em opozîsyon jî Yanî gelek xal hene wek dibê bi mer erê dikin û gelek xal hene wek dibê nuqatnî xîlafî ne yanî. Yanî wek nemûne meselen ê me em wek ene kesê em dibînin dewletê merkezî di di rojhilata navîn de feşilîn. Em dibên çareserkirina rast û durist ji pêşeroja Sûrî re nû Sûriyek federal ava bibe. Ev xalek wek dibê nuqta xîlafî di nav me opozîsyonê jî di nav me wek dibê rejîmê de jî. Xala duda meselen yanî em nikarin bê nuqta xîlafî temamen yanî gelek ji etrafê opozîsyonê piştgêriya me dikin di mesela navê Sûriye. Îro em dibên Sûriye dewletek pir netew e. Wê çaxa ge navê Sûriye dûr di pêşiya Sûrî di wê çaxa Sûrî wek dewlet ava bû, navê wê Cumhuriyê Sûriye bû. Vê taliyê wek dibê navê Erebiyê pê vekirin. Em dibê navê dewletê gerek tebîr bi li ser wek dibê hebûna pêkhatiyê wê di hundirê Sûriyê de. Îro wê çaxa tu tu netewa pêkhatîkî bi tenê bi navê Sûriye vedikê di qenaeta me de em dibên ev tiştekî şaş û çewt ê û gerek em lê vegerin û gelek dewletê erebî hene navê wan wek dibê wek dibê erebî tê tune yanî navê erebî pêv tune yanî wek Lîbya wek Yemen wek gelek dewletê din hene mesela Iraq yanî navê dewletê wilo hatî bê go go wek dibê paşiya wê netewa erebî pê bê girêdan. Em dibêjin yanî opozisyona Sûrî û her wiha rejîma Sûrî jî Gerek bi eqlekî nuh bifikirin û gerek yenî van mesela qebûl bikin ji bona ge ev yenî pêkhatiyên Sûrî bi tevayî ne bes Kurd yanî yanî Kurd in, Siryan in, Aşûrî ne, Tirkman in, gelek mukewînatê Sûrî hene wek bê pêkhatiyê Sûrî hene ji bo bêtir bi welatiya xwe bê girêdan yanî îro wê çaxa ge tu tu navê dewleta Sûrî bi navê wek dibê bi qewmiya Mukewinekî bi girê dide ev Baş e, qenaeta min de ne birêz Sîma. tebîrek heqîqî ye. Em kar dikin û baş wek dibê em dextê dikin û baş wek dibê dost û hevalê me hene ê ku piştgiriya me dikin. Lê taliyê em dibên destûra Sûrî li gor yanî nîzama daxilî a hatî danîn di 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 UN de nû ka bi çi rengî wê biryar bên stendin. Yanî 150 kesin ê lijna destûrî 50 50 50 ev 150yana divê serê sedî 75 ji wan erê bikin li ser li ser wek dibê ey yanî çi xala geheyî ge ge di destûrê tesbît bibe divê serê sedî 75 tesbît yanî ge du Beş ji ji komîta destûrî 50 lîna Firat em ê bên muarade û rejîm ge erê bikin li ser xalekê car dijî nekafî divê 12 13 heb ji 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 saziyên civaka sivîl jî erê bikin. Ji ber vê yekê em dibêjin yanî Wê taliyê wê rola Umam Mutehîdê wê gelekî hebe di danîna destûra Sûrî de. Baş. Birêz Silêman te di nava gotinê xwe de te got ku nakokî navbera we û îtîlafê de hene. Ev nakokiyê ku hene navbera ENKS û îtîlafê de wê bandorek çi cora bandorekê li hebûna Kurdan di Komîteya Destûrî de bike. Eger heye ku bi awayekî nerênî bandorê bike û Kurd wê de dijîn bêjin paş de vegerê û sûdê jê nebînê. Ew nankokiyê gehenê di nav me baweriya min ne di nav me û îtîlafê de bêtir di nav me û van hêzên çekdar ê derbasî deverê me bûnî. Yanî di qenaeta min de şeklen ev hêzên çekdar tabiê îtîlafê ne lê di cewherê xwe de yanî tiştekî yanî pabendî tiştê îtîlafê nabin. Yani. Bes îtîlaf piştgiriyê dike. Yani îtîlafê ew tebenî kirin yanî bi rastî ev nankokî di nav me û van hêza de ne û van. Kiryarên dijî mafê mirova ev dizî û talaniya geçê dikin yanî tu cara em nikarin çavê xwe ji van xerabiyê ge dikin di deverê me de di Efrînê de di Serêkaniyê de Til Abyad di van devera gişa de yanî geçê dibin em çavê xwe nikarin jê bigirin yanî çiqa mewqifê wan ji me yanî tund bijî em ê her û her em ê dengê xwe bigihînin Civaka navdewletî, Munezematê Hiqûqul Însan ji bo ge hedekî ji van tecawizata re deynin û dibê malê me talan dikin, miletê me penaber dikin, yanî ev kiryarana tu cara wek dibê em qebûl nakin. Bêguman yanî ev kesana nûnerê wan di komîta destûrî de hene di nav beşa opozisyonê de yanî yanî belkî yanî jimarek mueyen ji wan hene. Ev nankokiyê di nav me de bi şekil ew bêaxir wê tesîra xwe li ser wan tiştê ge berê em û îtîlafê mutefiq bûn li ser em û muarada Sûrî bi temamî mutefiq bûn ser wê bandorek wan hebe. Lê car de em dibêjin ême wek yanî ene kesê em temsîla vî miletî dikin û tu cara em ê musawemê nekin li ser mafê miletê xwe û em ê rudûxê nekin ji van dixûtatê ê ku tên ser me. Baş. Em ê biçine mijareke din pêşhate û pêşveçûnên ser erdê li Rojhilatê Çemê Feratê. Ev tiştê ku rû didin rojane şer û pevçûn, rêkkeftin, ji destdana bajarên Kurdî derbiderbûne sedan hezar Kurd penaber bûne heta weke niha jimare gihaye 17,000 kes em bêjin ku penaber bûne. Tu çawa şirove dikê, çawa dinirxînê ev pêşveçûn heta çi radeyekê ziyan li doza Kurdî kirine? Bêguman yanî miletê me û deverên Kurdistana Sûrî rastî zehmetînî gelkî mezin dibin. Rastî guhertinê demografî dibin. Ev tundiya a ku dijî miletê me yanî îstimal dibe di serê kaniyê û Til Abyad û van deverê din de tesîra xwe wek dibê yanî bandorek wê gelekî heyî yanî miletê me giş penaber bûye. Ne bes yanî penaberî yanî heta em karin bêjin wek karekî xerab dibin û yanî di methabet Tetîr irqî bi erebî dibêjin yanî yanî îro wê çaxa ge ge teamulek taybet bi kurdar dibe nahêlin kurd vegerin ciyê xwe nahêlin vegerin malê xwe îro karekî xerab dibe yanî tiştê gel Efrînê bi pêk hat îro dubara dibe di Serêkaniyê û derdorê wê de ême wek yanî ene kesê bi rastî yanî Wek hêzek siyasî yanî me nerînê xwe helwestê xwe dan xuyanê kirin, me dengê xwe gihandî û em digihînin van dewletê ê ê ku tesîra wan heye, rolek wan heye di krîza Sûrî de ji bo hedekî ji van tiştar deynin û em tu cara qebûl nakin û ev siyaseta a guhertina demografî a ku di derheqê miletê me dibe em ê Yanî yanî qebûl nekin ino ev siyaset bimeşê û ji ber vê yekê jî em hevalê xwe, dostê xwe, miletê xwe em teşcî dikin ino vegerin, vegerin deverê xwe. Yanî deverê ku şer tê nemîne em muhawele bikin miletê xwe vegerîn. Yanî îro ev hêzên çekdar ê derbasî vê deverê bûne dixwazin tirsa di miletê me Yanî bifirînin ji bo ku milet bitirse û veneger û bi rastî jî tirs heye û tirs heqekî meşrû jî ji van welatiyar ê ku dixwazin vegerin yanî dibêje em tirsin ji kuştinê, ji wêraniyê, ji ji heta mesela destdirêjkirina wek dibê namûsê jî yanî ev halê wilo jî hene yanî car de em dibên yanî em miletê xwe teşcî dikin divê yanî valayek demografî çênebe. Divê qeder li imkan yanî milet hêdî hêdî karibe vegere deverê xwe. Wê çaxa ge em nehêlin ev yanî hedefa vê vê êrîşê hedefa wê guhertinek demografî deverê me çê bibe. Em nehêlin ev hedef wek divê bi kar bê. Bêguman yanî ev ciyê şermezakirinê jî cem me yanî em cizekin ji vî miletî bi seda hevalê me jî yanî ê hevalê partiyê ene kesê bi seda wek dibê ew jî penaber bûn ji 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 van bajara û ji van gunda gundê me yanî ez wek kesayetî du gundê me wek divê ketine destê van hêzên çekdar yanî bi rastî cihê mixabiniyekê yî û em derîbê datînin lê taliyê jî divê em simûdê bikin û divê em li ser erdê xwe bimînin ser xaka xwe bimînin karê ge dijî miletê kurd dibe dixwaze valayîk di deverê wî çê bibe. Baş e birêz Silêman, pirseke girîng di vir de heye. Ev tetîra ku te behs kir cînosayda Kurdan. Li pêşiya çavê Rûsya û Amerîka tê kirin. Her du jî li navçeyê ne. Türk Amerîka rêda Türka derbas bû vê êrîşê encam bide ku ez minayê beriya salekê li Efrînê bijin ez ezmûnek hebû, ezmûneke ne baş jî bû, berdewam rexne li Tirkiye dihat kirin. Ji ber çi her du welatên zilhêz rêdane Tirkiye û bêdeng bûn li hember tethîra irqî û bestkê cinosayd li hember Kurdan. Mixabin yanî yanî ev dewletê mezin yanî ew mebadi û qiyemê ê ku me me xwendî û me li ser xwendî û mesailê însanî yanî gelek cara wek dibê didin paş xwe û mesalihê xwe yanî bi kar tînin yanî. Wek îro sîbaqekê di nav Amerîka û Rûsa de heye û çawa wê dewleta Tirkiyê razî bikin yanî. Di baweriya min de yanî Tirk bi xwe gerek li xwe vegerin yanî. Yanî Tirkiye wek dewlet yanî ehdafê xwe da xuyarî kirin bi çi rengî yanî ji bo çi hatiye. Bes ev karê ge dibe tersî tiştê ge ew dibêjin di elamê xwe û tiştê xwe de. Îro dijminaya Kurda bi tevayî dibe ji qîbel van hêzên çekdar ê ge Tirkiye ew derbasî deverê me kirine. Yanî me nedweqan meselen dewleta Amerîka bi vî rengî wek divê teamil bivê. Baweriya me de yanî îro hêdî hêdî mero dibîne ino melefê Sûriye teslîmî Rûsa dibe. Rûsya îja jê tê xwestin û karibe bi hebkî bi bi yanî bi sidiq bi bawerî wek dibê teamilê bi wan qiyem û û baweriyê wek dibê tiştê mebadiê ku pê ba dikirin Ino hedekî ji vê meselê deynin, ev cînosayda didê miletê Kurd çê dibe hedekî jê re deynin, rê vekin ji bona miletê me vegere ciyê xwe, ev hale wek dibê bê sekinandin. Qonaxa tê bi rastî mewqifê Rûsa di vê qonaxa çûyî de di vê dema çûyî de bi temamî de mewqifê wan erênî ye ji mafê miletê Kurd û Sûriya pêşerojê ne mumkin e Sûriya serrast çê bibe, destûrek serrast çê bibe. Bo mafê Kurda tê nediparastin. Ev helwesta Rûsya tu behs dikî. Helwesta Rûsya wilo dibêjin yanî em dibêjin li ser vê helwestê bimînin û piştgêr bin ji vê meseleyê. Baş e birêz Silêman. Ev helwesta Rûsya dibêje mafê Kurda yê parastî bin bes di heman demê de jî berdewam berpirsên Rûsî û bi taybetî Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov berdewam Amerîka bi çendê tometbar dikir digot ku Amerîka wê keyanekî Kurdî, dewleteke Kurdî li Rojhilatê Çemê Feratê ava bike. Di vir de dijberiya xwe dida xuyakirin û di aliyekî din de jî dibêje ku mafê Kurda wê li paytexta Sûriyê Dîmeşq parastî bin. Wateya gotinayê divê li gel rijêmê hûn teamulê bikin. Di dema ku behsa Komîteya Destûrî kir te got rijêm heta weke niha yek sedî jî ber bi mafê Kurdan ve nehatiye. Hevkêş wê bi çi rengî wê bi reng? Yani Amerîka ew tiştê ke dihat gotin û Amerîka dixwaze dewletekê ji Kurdar çêke, şibih dewlet çêke, tiştekî li ser erdê di ragihandinê de tiştekî wilo me nedîtî tu tesrîhatê resmî heta bi rengekî sirrî jî tu dengê xwe negihandine me di vî warî de yanî. Yanî Amerîka bileks yanî em dibên Amerîka bi rengekî nef'î teamul bi vê krîzê kir. Ew îtifaqiya ewelî a ke di nav Amerîka û Tirkiye de çêbû yanî wek malûmatê me yanî qesedê erê kiribû li ser wê îtifaqiyê. Di gel wilo jî dê yanî Tirkiye qenaeta xwe pê nehat çû derbasî deverê bû. Yanî ji Amerîka dihat xwestin mewqifekî din bistîn lê alema yebdû Amerîka ne musteed e yanî tişt nabike. Amerîka yanî mewduê Rûsa Rûs em dibên yanî ew her tim dibêjin û dibê çi çareseriya hebe di îtarê yanî çarçewa sînorê Sûriye û me jî wek miletê Kurd tu cara me doza xwe ji dervî çarçewa sînorê Sûrî me terh nekir yanî em dibêjin Perçeya ku ji Kurdistanê mesîrê wê mesîrê Sûriye wek dewlet hatibî girêdan, rokê ji roja me perçebûn nexwestî û wela em Sûriye perçe bikine. Çi partiyê siyasî hebe ji PYD'ê bigire hetanî tu di ENKS'ê re derkeve hetanî çi partiyê siyasî Kurdî heye kesek rokê doza perçebûna Sûrî û çêkirina dewleta Kurdî yanî daxwaz nekirî yanî ev di baweriya min di dîtarê nankokiyê û sîraatê ê ge di nav Amerîka û Rûsa çêdibû her yekê dixwaze û gunehê ê din yanî yanî giran bike. Ê me yanî bi nisbet ji me û rejîmê yanî rejîm heta niha wek dibê tu gava ber me nehatiye. Yanî Rûs wê çaxa ge dixwazin tiştekî bikin ev ji wan tê xwestin ge karibin dixtê rejîmê bikin. Îtîrafê bi hebûna miletê Kurd bike, îtîrafê wek dibê yanî li miletê Kurd û doza wî guhdarî bike wê çaxa tiştekî wilo hebe ekîd em ê li ser bisekinin û em ê wê çaxê wê helwestek me hebe. Lê heta niha rejîmê tiştek nedayî. Baş. Ez ê bême mijara nêzîkbûna ENKS û PYD. Ku beriya demekê li ser vexwendina Mezlûm Ebdê endamên Desteya Serokatiya ENKS'ê û Mezlûm Ebdê rûniştin. Nêzîkbûna Kurdî ENKS û PYD heta kengî wê bimîne bes hewl didin bêjin wê bicivin wê yekbûn çêbê nêzîkbûn çêbê hemû bes gotine ji bo bêjin pêşerojê. Kengî ew gotinên bi eger wê bibine rastî eger heye bê rastî jî. Ê me wek ene kesê ji xwe stratejiya me ev bû û tiştê tekîd dike û em yanî yanî sadiq bûn bi gotinê xwe re ew rêkeftinê me PYD re emze kirin mixabin PYD pabendî wan rêkeftina nebû. Yanî ê me her ew daxwaza me ye. Yanî em dibên wê çaxa ge Em wek miletê Kurd di hundir de ge em li ser hevdû bana belkî yanî wed'ê Kurdistana Sûrî tiştê ge îro tê çêbûyî belkî ne wilo ba. Belkî ne bi vî rengî ba yanî. Yanî wê çaxa ge em ê bên Emrîkana ge ji me jî re digotin û ji Qesedê û PYD'ê re digotin divê hûn li hevdû bikin. Yanî Amerîkana nas dikirin bê Tirk helwesta wan çi û bi çi rengî tehdîdê dikin û bi çi awayî dikin. Yanî her û her ji wan re şîret li wan dikirin digot divê hûn û enekesê yanî li hevdû bikin. Di baweriya min di wê çaxa ge ge nêzîkbûnek berî yanî vî karî heba tebîî wê çaxê me ji Fransiya xwest. Me got hûn wek dewleta Frensî wan jî ji me xwest got divê hûn levdû bikin ji ber xeterek li ser pêşeroja we heyî. Me got baş ê me wek yanî ene kesî ê me em amade ne. Em dixwazin hûn mubadera kê rabin di bin serperiştiya we de hûn karibin karekî ji vî rengî bikin. Û bi rastî Fransiya baş li me guhdarî kir û karek kirin yanî. Mixabin car di PYD yanî yanî iltîzam nekir ew îstîcabe nekir bi wê mubadera ew destpêşxeriya a Frensiyê re. Wê çaxa îstîcabe kiriba îro belkî helwest xêrî xêrî wilo ba. Meselen di di vê yekê de di vê hicûma berê û a îro jî de a li ser Efrînê û a li ser Serêkaniyê û Til Abyadê. Tirkiye dibê me ez hatime şerê terorê Başa birêz ez şerê PKK'ê bikim nizam çê yanî ev helwestê Tirkîn wê çaxa ge îdarak muşterek heba ge pêşmergê rojê şirîkê qesedê bana yanî ge çi tiştê ge di hundirê Kurdistana Sûrî di giş şeraket ba wê çaxê yanî ji dewleta Tirkî dihat xwestin ya divê di hedê xwe bisekinin hûn dibêjin PKK mewdû ne PKK ve Kurd giş hukum dikin li ser vê deverê Ya divê bigota ino em dijî Kurda bi tevayî ne yanî. Yanî bi rastî wê muadele xeyrî wilo ba. Baş e ev Lê îro ev vexwendina qesedê ji ber çi di vî demî de hat ya Mezlûm Ebdê birêz Silêman? Îro ê me yanî em wek ene kesê bi çi rengî em teamlê dikin. Ê me me got em ji berê de ev daxwaza me yî û em bi rengekî îcabî em ê teamlê bi hedes re bikin yanî. Qenaeta min dê çir di vê merhelê de hat yanî belkî Em dibên belkî ew bi xwe gihaştibin qenaetekê û ev tiştê ge digotin şaş bûn. Ge yekîtî gi bi mer kirbana îro belkî Serêkanî û Til Abyad neçiya. Îro ge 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 yanî ge rastîk di vê meselê de hebe û dixwazin wek dibê nêzîkî bûne kurdî çêbibe. Yanî ew jî bi wan ve girêdayî heyat çi dereceyê karibin di rengê wek dibê di asta praktîk de wek dibê tetbîq bikin di asta Yanî emelî dê yanî vê meseleyê tetbîq bikin. Ev bêtir bi wan ve girêdayî. Rastiya van gotina wê bêtir di helwesta yanî yanî wek dibê dan û sendinê di wê bê xuyanî kirin hetanî çi derecê yanî sadiq in bi van gotinên xwe re. Gelek spas ji wê birêz Silêman Osman da me deste Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê ku tu li gel min bûyî. Gelek spas. Gelek spas ji we re jî. Gelek spas.